Kurd Hind Ewropî dirist û sax in. Çiyayê Kurdistanê bi hingiv şîrîn in lê bi berfê ser re bi qeymax in. Hemî bi şîr û şîp, bi newal û şax in. Bi nanê çiyan mêrg û kanî, dexel, navçe, bi rez û bi bax in. Anadolê bêbav bi ziman bû bi qurf û lax in. Îpsizên Ewropiyan ji siyasetê nisax in. Dibên Kurd bextereş û korecax in. Tim koçber bûn daxa demî li çiya û li dax in. Nabin fermandarê Tirk û Ereb û Ecem ta girtine lê hema ji dest Kobanê û Amedê nisax in. Neyarê me dîn û îman xerc kirin nehiştin di pişt misilmanê de qemelax in. Bingehê Şêx Seîdê Nemir hemî bêqût û ar û bi ocax in. Qendîl û zampê bar hilgirtine li pêş neyaran bi dûman û dax in. Mezlûm Doxanê Nemir her tim di dilê gelan de sax in. Fikr û ramana xwe digerê her dem û her çax in. Rewandoz bê şêr nabin bi pişmerge û gerîla parlax in. Namaa xwe li cîhanê nîşan dan ev çi ecêb û wêlacax in. Serkozî tekînek da li cîhanê bû belax e. Ji Êrîvan heta Qerebax e. Êrîvan û Amedê. Bi hev re biran e, dilsoz û banacax in. Heta neyar bawer nekin bi zimanê kurdan li Kurdistanê ya tax e, Yeketiya Ewropa li tirko qedexe û memnû û yasax e. Kurd, Hind, Ewropî dirist û sax in.